Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundekî nû, me berê xwe daye gundê Banişkeftê. Gundê Banişkeftê jî girêdayî koçera te ye. Îro jî me bi hev re gund nas bikin, dîroka gund, adat û teqalîdê gund, jiyana dayika bi hev re îro em ê nas bikin. Niha jî em li civateke gelek xweş in. Destpêkê em xalê xwe nas bikin. Merhaba ji te re. Ehla serçavê min. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah. Ser serê min hûn hatî û xêr û selamet hatî ji wê derê heta vê derê ser çava min hatî. Sax be xalo. Em destpêkê te nas bikin? Mihemed Elî Umer ji Banê Şikeftê. Ser her du çava. Xalo hinekî em tarîxa vî gundî, dîroka vî gundî em nas bikin. Belê. Tarîxa vî gundî xalo pêşiyê me gotiye ez xwe ji Xwedê li vî gundî dayîme. Pêşiyê me zilamê me yê mezin we babê min we mamê min yê dî yê dî muxtarê gund got 46ê ava bûye xalo. 46ê ava bûye belê. Debara gund jiyana gund pas xweyî kirin xalo. Ser malgê sed pasa bî 50 pasa bî heseb qudreta wa ewa wa. Û felahet li kirin. Mesela gundê me niho melak tê de nîn. Muxtar û ez we yekî erdê ve. Mesela pê hêstirê xwe, xantirê xwe çi ji me hatî bî me ajotî bê ew destê min de 10 çiwal bê û birê me mesela 15 çiwal hêkirî bê 15 destê wî de. Em hemî mirovekî eşîrî. Bêjin me eşîra xêrig a. Eşîra xêrig a. Yani tenê ev eşîre di vî gundî de Belê kesî xerîb tê de nîn. Sed male hemî eşîra xêrig an. Em em mirovê yek. Xalo heta niha jî ew sed mal tê de yan jî derketine? Xalo Xwedê gelê mal çûn Dêrigê malên me. Niho jî ez bêjî 80 mal hen. Teqrîben 80 mal. Teqrîben hen e. Rehetî hen ez bêjî. Û melayê me ala tol heye, melayê gundcamiya me heye. Xalo çima nav Banişkeftê li vî gundî kirin? Ji ber ku şikeft hebûn yan? Belê xalo. Du şikeft gundê me de ne. Şikeft mezin e hen sûretê wî nîşiya wî hevalê çoyî kir. Tê de her sal zaroka ew çêkir milet. Ma'rad. Ma'rad digil çêkir belê. Û şikeftê dî wêdetir heye nêzîkî sînorê me û Heta niha jî hene. Belê. Ew şikefta tê de ma'rad çêkir belkî riya hezar meha tê de heye tu bikî tê de bin de. Çi di wê ma'radê de hate dayîn, çi çêdikirin dûr de? Çi tiştê kevin anî pêvelkirin û hat sewirandin û cihaz anî tê de hefle kirin, dawet kirin mesela xorta û keça û em jî çûn seyrê û hin heval jil hatin û hem holê bî ew ma'rada xwe. Belê. Xalo te behsê kir ji xwe gundê koçeratan bêjin bi xwezayiya xwe tên naskirin, bi çiyayê xwe tê naskirin. Gundê we bêhtir bi çi tê naskirin? Gundê me xalo danî vî gundî de vî milî çiyayê kendal û çiyayê nayê hilkirin beyar ez ber pezê xwe danîn tê de û vî milê dî got têra me heye mana terektor nebîn na tu tiştê alat nebîn pê cota û paleyê xalo min xwe jî xwedê paleyî kir û qeyna xebî melkir tiliyê xwe de vî deşî de dasa paleya dasa min hûn ji maya xwedê. Dasa min pê çin. Ha debara me ser welê bî xal. Û pişt re vêja Şam derket û xor çûn Şamê û û zebedanê û wa dara şixulê hino çû cinaniya pembî Dirbêsiyê û serê kanî serê kaniyê û û Tiltemer wa dara çû bî cinanê pembiya xal û ji xwe re nimizara welê şixulîn debara xwe kirin. Xwedê xalo ez neçû cinaniyê lê ez çû şewşa emala 16 sala çû şewşa emala. Mesela ji wê derê yê melak bihata mala me wê got ez min re emala peyda bikiye peyda ke me emal peyda bikiye wê paz me verêkiye me biça heta her du hewaş me çinî wê dîsa paz me re bigirtan bana mal Perê me bida me û em ê bihata mala xwe. Erê. Belê. Xalo be yanî wextê dema ku bav û kalê û behsê dikirin dema ku hatine vî gundî ev gund yanî sehra bû tiştek tê de nebû nû vira ava kirin yan jî avakirî bû. Nexê ne avakirî bî. Kes tê de nebî. Kes miletê me hemî ji bakur hatiye xalo. Miletê me. Erê. Hemî ji bakur hatîn wê tarîxê de. Hatîne here hêj Fransa li here. Ha Fransa jî kete gundê we de. Fransa ha ew çiyayê he mexfera Fransî lê hebî. Erê. Ha ew dera ha ew çiyayê hey xweyê. Ha nû mexfera hevalan e li xweyê nû ji şeya ji xweyê. Fransa Fransa birayê min wî mezin girtî bî mesela gundê dî şikayet kirî gotî bî garsê me çêrandiye pezê wî. Hikûmeta Fransî birê min birî bî wê mexferê. Çiqasî cem û ama? Xwedê ez vê carê nizanim ku ez girte ez birê mexferî vê roj lê ma duda ma berda. Ê çima ew girtin? Ji ber gundê dê bêjinê Gerbexela jî her de garis şandî bi cîranê me garis. Ê ji ber ku garis çand bû. Pazî wî ketiye garis. Çiqasî Ferensa di vir de ma xalo? Xalo wallahi wallahi ez wê nizanim. Ne xwedê li here dayê min xalo. Yanî gorî gowaş ter behsê kirî bavê te wan. Xalo xwedê min bavê xwe nedît. Birayê min wa ciya me ez xwey kirin. Wa ji te re got yanî behsê kirin ji te re. Xwedê birayê min ev ji me re got, got hikûmeta Fransî ez girtî me lê negot mesela bi Fransa çi tarîxê me mela jê pirsî. Ji ber ku zû de bû. Xalo te got mixtar di gundê me de nînin hemî mirovê hevdû ne. Belê mixtar heye xalo min got mirovekî melak nînî. Te dît beriyan ha mixtaran gelek siltewî bûn di aliyê gunda de hem di aliyê milet de. Di vir de jî wilo hebû yan na? Na xalo wele nebî em mirovî yek. Xwedê muxtar muxtar û mesela çend zilamê me mezin berê hebî çar zilama. Çi bigota gund hemî ewl kir. Xeber ya her çar zilama bê muxtar û şê. Tifaqî hebû. A belê tifaqî hebû. Bes niha ne wele ye. Çima niha ne wilo ye? No mesela dinya xirab ye her kes kî Her kes bi mala xwe ketiye. Her kes mala xwe ketiye. Xas lere me ez mala xwe. Belê xalo te dît beriya niha ode hebûn. Oda muxtarê me hebû. Ode hebûn bi zimanê we jî hûn jî dibêjin ode. Yanî beriya em bêjin şoreşê ode hebûn zilam diçûn wê dirê piskirekê xwe hel dikirin qehwa xwe di wir de çêdikirin. Li cem we jî wilo bû. Belê xalo ez zarok bî em her du zarok bî koçka muxtarê me herê bî oda wî. Herê bî misînê qehwê tê de bî ew misînê mezin. Xwedê em hewa vayê nebî me Mane koçek car derê ne li qulfekî bi dergê deb bîn. Me çû tê de me herekî fir qehwe vexwara û êkê birayê muxtar hebî cara dengê xwe li me kir me yê baz bida. Erê. Ha wê tarîxê ew koçka herî min dîtî bî. Niho vê ca biya çîmento. E niha jî heye. Niha jî heye belê. Çi di gurê dihat dayîn, çi digotin, çi pirsgirêkê wan hebûn? Çi pirsgirêkê we hebîya helel kir we her çend zilamê me yê mezin. Helel kir yê dî we yê xwe ca xort û gênc xweş ne peyivî jî. Ne weyê vî zemanî bin em ne weyê vî zemanî bi xalo. Yanî we pirsgirêkê xwe bi xwe bi xwe hel dikirin her tişt. Mesela ama ha babê vî zilamî bigot bigota min çi bike min ê ay bike ya min ji te xalî ay bersiva wî nelda. Zilamê me yê mezin welê bî em wî wî tarîxê em welê bî. No, no, no kurê moya monak. Belê xalo di vir de jî medrese hene yan jî em bêjin aş, xidmat, xidmetê gund çawa ne? Xalo xwedê medrese heye. Medrese heye bes aş nîn. Medrese heye erebî bî heta heval hatî şingî ve luxetê kurdî ye. Xwedê no îsal îsal ha esta ansê me nîn kêm. Xwedê ha keçika min êk navê xebat e hewa çû dêrîgê bi cey çi dêrîgê ha birê wê Xwedê birê wê ser cibhê dêrîgê sekine esker e. Duyê hat ewraqê wî ji vê medreseyê bir dêrîgê. Xwedê ha wê roja hînî gundî got min tu herî dêrîgê here min cemîê teleba ansa bike. Got min xwe. Yanî wê li vir bidê, dersê kurdiyê li vir bidê. Nişxwe li gund medreseyê de ev çend sal e. Erê. Wekî dî xalo em bêjin di aliyê xwezayiyê de çiqasî di gundê we de em bêjin bi ser ketiye. Êdî te dît niha dema ev barana ku vê dawiyê hatî hinek di aliyê mûsim de yan jî di aliyê erda de got rexê me wilqasî baran nehat. Ê we çawa bû xwezayiya we? Xalo elhemdulillah ev sala borî yê me heta tu bêjî taze bî baş bî genim. Belê. Û jiya Xwedê çwêl çwêl sih da. 25 da, 20 da. Xwedê ha tîrik li vê derê bî xweyê got çwêl 40 çiwal da. Genim hew taze bî. Baran nime qut nebî ebed. Ji ber ku gundê we direx çiya de ne jî barana rexê dê Belê îsal baran ji me qut nebî elhemdulillah. Qur'ata gu seqiye. Maşallah. Genim û bihar û her tişt. Belê Xwedê bikê her timî baş bê. Xalo di aliyê em bêjin zehmetî wê di gund de çi hene? Di aliyê zehmetî pirsgirêkê wê di gund de. Xwedê xalo elhemdulillah tu zehmetî me ez xwe nabîn. Ji ber ku hûn hemî jî îtîfaqiya we heye hûn Em eşîr yê xalo. Hema ma Xwedê a no ji muxtar bêje me çi kun axlib xebera wî. Muxtarê me çi ku mirovê me ew jê ki we me. Min te dît muşterek ku Xwedê erdî wî jî mesela çi hilkirî bî babî wî ew no dêj de. Xwe nekir melak ne telabiya melakê kir. Çi ku gund hemî mirovî. Yani sultawiyet nebû ji milî va. Sulta ne tu sulta nebî. Hema wek min gotî te çar pênc zilamê me yê mezin hebî çi qirar berê li ço tezî xalo. Pazê di dol kirî em çû va gundê cîranê xwe pada ez xwe ji deh cara wara çû ev birê min ji belgî wara çûye wê ew paza ser gund hemiyê bêj bikiya pere ser me hemiya bî. Ji du paz bikiriya du bizin du mê qelew bikiriya em biça tazî pada em li çûyî. Xwedê meşê me pezê xwe ji xwe re. Wê bikiya şîva me anî firavîna me û me bixwar û me tehca xwe li kur em hatî ma. Û ew gundê cîranê me ji welê li hatin nime. Hay wî şiklî. Niha jî nemaye xalo. Niha vica min trompêla çi xalo. Niho paz û tişt welê diyem nabî tu dera em hema çi qehwa xwe vexwî tehca me welê. Û heger musaadek lazim be hûn didin hûn. Musaade mesela yê gundê me çi ha minê me beya niho her malkê 50 hezar li da. Mesela xwedê nekê ji malan bimire cimeyê gund serê malê 50 hezar hat alîkariya min. Va me de var ji berî 10 15 roja tazekî çêbî muxterî kir 100 hezar mehrekê 100 hezar da. Mala miriya wan mirî. Belê. Belê. Belê xalom sohbeta te têr nabin heger tu dixwazî bê dawî de tiştekî bêje kerem ke. Xalom ser serê me hatî û ser çavê me hatî Xwedê bi xedemata ava gundê me nînî yek carî ava me nînî. Kêm e yan jî ji Kêm e, kêm e. Xwedê hema mala min li gund han ho ew erebeyê çin mala çon mala birê min. Li şemalê gund de cihekî bilind e. Xwedê me sê bîr kola. Xwedê me sê bayî ji bê aviya em hatî vînê erdê xwe de heye. Û kehrebê ku ji zû ve qut bînin. Belê ji xwe niha kehrebê hemiya jî dî qut bûne. Belê şinga tarî ha Xwedê li vê me heta he dal pişt me ve me heta. Xwedê min got qey xanî me da. Ez rabî xanî me sax. Ez fekî pêt û gore ser me hetê ket xalo. Xwedê rabî zilam çend kurê birê min û kurê birê muxtêr û û Ciwadê Ehmed çend zilam hatin mala me got selametî me got selametî rabî xwe dinya baran bî. Xwedê Rabî me got deka wa vehere doy fenî tê de nika feqîra belkî bîndar bibîne mala me. Xwedê zarokê min ji du ware ço bahoz û hizniye wê niho şûfêr. Ew ji ware ço Xwedê herîbî min xwe re ne diyar ya ji biço. Çûn gola selamet elhemdulillah li neft feleşandî ew xezanê neft. Baş e xalo em spasiya te dikin di dawiyê de. Ser çavê me hatê xalo. Ser serê me hatê xalo. Sağ be. Belê guhdarên hêja û delal niha jî em ê civata xwe berdewam bikin niha jî em li cem sê dayikê xweşik û delal in em ê bi hev re wan nas bikin. Tu çawa yadê? Ez baş ez bî Xwedê te razî bê Xwedê madê te bike. Siheta te çawa ye? Elhamdulillah elhamdulillah li ber rehma Xwedayê xwe hemî hûn sax bî. Sax bê em te nas bikin destpêkê. Navê te? Navê min Rewşen Ahmed. Ser her du çava yadê tu ji Banişkeftê? Erê ez. Ser her du çava. Em we jî nas bikin yadê tu çawa yî? Ez baş yadê tu sax bî ser çavê min ser serê min. Sax bê. Navê te? Navê min Fatma Brahîm Keleş. Ser her du çava yadê Fatma. Tu jî ji vî gundî? Erê yadê ji gund. Ser çava. Yadê em te jî nas bikin tu çawa yî? Sax bî ser çava hûn hatî xêr û silamet hûn hatî. Wey sax bê. Navê te? Navê min Şîrîna Elî ye ez ji gundê Girkendal. Ser her du çava yadê. Çavê te sax be Rabbî. Belê yadê em cem te dest pê bikin. Hinekî ji me re behsa jiyana gundî ya berê bike. Ji xwe dil vî gundî jî çêbûye. Hinekî ji me re behsa dema xwe, dema dayikê çawa derbas dibû berê jiyana we. Xwedê ez gorî berê em çûyî paleyê. Me paleyê kir berê em çûyî şixra me şixra kişandin. Cencere kirin me bênder zilama genim serad kir me pîrega pê tenekeyê xist seradê de me be serad kirin. Û Xwedê em çûyî kawîrê me em bi jê re bijî kawîr. Me anî bin koza berxa bî me kir bin koza berxa û ha şixulê welê me. Em çûyîn kawîrê em çûyî qeselê me qesel pê pişta xwe anî me kir ka me da heywanê xwe û paleyî bî ha Xwedê tiştê welê me kir. Yanî tu ji vî gundî û tu li vî gundî zewicî jî ne? Erê ez. Nayê bîra te tu çend salî bûyî dema tu zewicî? Na Allah Xwedê û pêxember. Tu biçûçik bûyî? Min demê ez bî jin min ez çû min ez min mêr kir şingî heta min zoqeratê de şeqewatê de zarûj me re çêbî û feqîrî bî em çûyê hewaşa pembiya li Dirbêsiyê rasta eynê em çûyê hewaşê ez zarokê xwe hişte hinê xwe re bê hinê hişte va dera. Ev karê ku te dikirî hemû ji bo zarokê te bû. Erê wela hemû ji bo zarokê min bû. Ê xwedî ma min çi kî? Belê. Feqî bi va salên em çûyî hewaşê zilamê min bî felah Dirbêsiyê rast li eynê. Xwedê 15 sal ez bîm felaha rast li eynê û Dirbêsiyê. Ya dê tu çî neçûyî koçeriyê û pezê xwe jî nedibir te Belê ez bû belê em berê çûyî banê. Ez nê mala xezûrê xwe de em çûyî banê Başotê. Erê. Em çû banê heft sala. Çi qasî diman yadê dema ku hûn diçûn? Wela me serê biharê demê bike deqaya sobatê û ex sobatê em çûyî banê ha vî demî vê cemê bihatiye mal xanî herî bî. Me yê xanî dû bida xeşa me û xezûrê me tenê mal banê û yê şivan. Mal banê em evî dihatî mal me xaniyê xwe dû da me ne xaniyê herî. Me apê milê xwe anî xanî dû dan. Xwedê me ev Hûn çend meha yanî teqrîben em bijin du meh sê meh hûn diman ne? Na la ji meha. Bêhtir jî. Sê heyf bihar mayî xwe em sê heyf havîn jî mayî serê payîzê em ê bihatiya pasta wir bî. Bêje em ê bihatiya mal. Ya dê o panîr, mas, sîrik ew jî wir çê nedikir. Belê belê me panîr çêkin gê xelkî sîr nekinê panîr de panîrî spî bî. Me panîr çêkin me donê esîl çêkirin. Me cana firot awil. Ha hem we çê jî dikir we difirot jî? Me ji xwe re kir panîr me degî firot. Me ji xwe re şeş heft denên ev denên Iraqî mezin o xelkê bîdona de. Hingê li dena de bî. Me panîrê pir çêkirin û me ji xwe re keya donin pê meşkê. Me keya me sê çar teneke don jî hilanîn û paz wê star bî bîya vî cemê bihate mal. Xezûya min û xezûrê min û şivan mal mal başotê em yî dihatî ser malê. Me xaniyê xwe dû dan me karê zivistanê kiriye. O çi karê zivistanê? Karê zivistanê me ji xwe re tepe çêkirin. Me dara anî me ne berê sopeyê tepe gazî mazot nebî û me aha ew kare kir. Berê xwarina we her tiştê we li ser desta bû? Hemî tiştê me ser desta bî vaporê gazê bî. Ê xazê nebî. Sope bîn vaporê gazê bî. Me li xwarin çêkiriya. We çi xwarinên berê çêkir ya jî dema wextê hûn çolê bûn dest pê kir we çi xwarin çêdikir? Xwedê me savar çêkiya, terşka bacana bî, savar bî, meyre bî, nîsk bî û ev xwarine hebî. Ev xwarine holê no sûk û dikana berê welê nebî. Erê. Wekî dîn malê we çi xwarin bêhtir çêdikir? Wek xwarinên giran. Xwarinê giran goj bî, pez ya mo bimî ya mo şer jê kir got goj me nefirot. Berê qelî xelkî cana zistana pezê şer jê kir kir qelî. Mo xwe berê pez erzan bî ne wê giran bî. Li berê no berê jî qîmettir bî jê no. Xwedê me şer jê kir kir qelî me xwe heta remezan xilas bî biya. A tiştê kutilek bî me çêkir. A tiştê welî me çêkir. Ya dê dema destpêkê hinekî ji me re behsa panêrê xwe ka te çawa çêdikir? Panîr no berê me kir pişk û me kir dena de me şora vekir ser. No biya sîrûg û panîr em gelifînîn û sîrûg û panîrê xwe lê bidî û kî leka de û dîrî girîn kî bin erdê de heta zistanê em her neqliyekê înî dîrî vekî xwe heta û xilas be em çêkirî. Berade berê nebûn û dixiste bin erdê de. Berade berê me çava jî nedîtî. Devê. Xira nedibû di bin erdê de. Ne ez gurî xira nebî. Wala xira nebî. Ji ber ku te dît îsal gelek germ bû. Îsal em nizanin wala nol bin erdê de xira bî bîje em nizanin. Ha niha jî hûn dixine bin erdê de. Niha jî em êxî bin erdê de. Em tu de naêxî li berada de. Ji ber ku te dît dayikê dibêjin xira dibe dema ku em dixine bin erdê de. Wallahî ez wê paneyê yê me xira nebe îsal xira bî bîjî me îsal deyî nebe kî em nizanin. Ya dît em hûn te xwe zistanî te çi hazirtiyê kiriye? Zistanî ma min çi hazir kir savar kiriyaye birinc kiriyaye mekeron nenîşte. Savar berê dikelan? Berê me savar kelan. Me bond ev bondên mezin a bondên mazotê mezin derî vekirî hebî. Me yê nîvê av bike û me çar teneke genim bipîva bike li bondê de û me agir agir talta û tapiga û dara û kizmigê û me yê bide ber heta kelî û me yê pê saliga salik hebî. Me pê saliga valekê heta me çû malê cîrana merşik û tişt anî me ser da tavê. Heta zuwa bî. Çend roja ma heya zuwa dibû? Xwedê du roja ma hin sê roja ma serê dinyayê bî. Dinya germ bî. E. Ya dê kîjan wextî de çêdibû savar? Savar ha vî demî me dest û pê kir. Ola pêşa vî demî. Ha bîn heyva ha bînê paşkî. Me dest û pê bikiya. Me bibîya conya de bikutan. Me bibîya aş cana gund hebî aş û cana aş elî gamêş hebî me birê wê de aş Ebû Semîr hebî me birê wa dera Me av bikiya, min du sê pîregê vere biçûya aliyê du av bikiya. Me bike li êrde bêra, me bêjin bike seroke daniye dergî, xizi daniye dergî, war daniye dergî, savarê xwe bike li kîskî de daniye ber malê. Me ji xwe re cara hewce bî pengû xwe li tê de bike çîk. Niha jî hûn nema çêdikin? Na wala dîno dîno kes savê naçêk. Genim biye mesî beyê gemnê savê îtalî bî. No biye mesî kekekî ji xwe re savê kirin. Savarê kirgayî. Erê. Îdî savar û ya kelandinê jî û ya dî ya cahiz bûye serawa eynî. Xuda me weye ke em bijî zehmetê em gênin ve bibînî bikelînî ama em ji xwe re yê Ya cahiz. gemnê xwe firoşî dî savar çêk. Wekî dî ya dê te çi mûne çêdikir êzistanî? Mûne çi me çêk Xwedê mûne zivistanê ev ya dê savar bî û Mireba yan jî Xwedê berê me min bera ne çêkir ez. Me zay min bera çi tişt. Em niza bija bêje te holê holê. Lê wela şeva du sê sal e Em e vera kulinda çêkî, em ya mijmija çêkî, nîva zaman pêş ketiye. Ya kulinda em ê spîkîn û em ê hûykîn û. Kulindê xwe kînî kilsê de heta soyê soyê kulindê xwe spehî şûyîn û em ê li ber yê du kulindê xwe şekerê xwe kişînîn. Du firax av jê em berdî ser firaxa kulinde û du av. Û yekî şekir û yekî kulind. Te ya xwe yî mişmişa te çawa çi? Ya mişmişa min ê paqij bike min neşûşt. Mişmişê taze. Min ê daniya li firaxê de tavê şekir û tavê mişmiş û danî ser banê xênî û paçekê girtê heta di havîn bîmane. Xirana dibû? No. Di roja ge roj ge mal ber tavê do be hela. Min ê bibiya daniya ser êgir. Kelê do do bidanê. Wa ew jî ser agir çêdikir, ser teqawe çêdikir. Ew jî me ser agirê agê wî ne welê xurte be yê yadî. Gereke ne xurt bê agirê wê ne? No xelkê cebeşa çêkiya, tirê çêkiya, mijmija çêkiya. Îdî dinya pêş ketiye. Dinya pêş ketiye. Xwedê berê me her tişt ne nek çêk. Îdî ya bacana çêdikin. Hemî tişt çi tişt hebe heta tovlê cebeşa jî xelk pê keme. Ana hîzan. Belê. Belê adê em hinekî ji te jî nas bikin jiyana te karê te. Îdî min xilas kir dora wa ye. Ya dê te çi kir berê yan ha? Tu jî nayê bîra te. Çend salî bûyî dema zewicî? Xwedê adê dema ez zewicî. Xuya ye hîn tu biçûçkî jî hîn tu ciwan î. Dema ez zewicî ez hevdeh 16 salî bî. Ya dê tu ne biçûçik bûyî 16 salî? Wala hingî zeman welî bî nizanim. Bavê min jî em du keçik tenê hebî. Ewî viya bizewici ku rik jê re çêbûn. Erê. Ê vîca gozî keça xwe ji xwe re. Nextê hingî 5000 bî ka 4000 bî ka çi bî. Em zewicî û perê me ji xwe re da jin jin anî. Yanî tu zewicî û perê te jineke xwe. Nextê min da ji xwe re jin. Yanî heta niha jî ev heye ya dê? Niha? Xuda niha nizan ne li vê dê heye. Tiştê wele ez bije hene hema hemî dema heye. Hemî demî heye. Erê. Erê Xwedê. Ya dê dawetên beriya niha belkî yanî dayikê te waş te re gotibin sê roj bûn, çar roj bûn em bêjin dawet jî yan jî em bêjin du roj fêderê eza jî munasebat hemû sê çar roj bûn. Yanî ya te çend roj bûn? Yan jî em bêjin ê dayikê te wan çend roj bûn? Xwediya me jî em hingî em li mehînê sar kirî. Ez xwe. Hingî seyare nebûn? Ne seyare hingî ez nizanim. Hingî tu bi qedir bûyî te li hesbê sar Em mehînê sar kirî em anî zilam ser xênî bî fîşeg avêtin cerik hebîn fêkî kirin tê de avêtin ser bîka re. Ew çima te avêtin yadê? Ê mane ew bî edetê berê bi teqalîtê berê bî. Erê edetê wa welê bî. Wallah. Û em anî malê ha. Cer jî dişkandin? Erê cerik jî şikandin. Ew cerik adetek bû? Edatek bî edetê berê bi teqalît. Dawet ji sê roj bî. Ya te sê roj bû? Sê roj bî, sê çar roj bî. Ya dê em di wê dawetê de bêhtir çi bûn yanî xêrî em bêjin wek te got behsa cer kir hem fêkî wekî dî em bêjin di aliyê cil û bergê wa de çi li xwe dikirin hem bûk jî hem em bêjin zava jî. Bûk jî xwedê fîstanê me li xwe kir û welê kefî gilavê ser serê me û hav bîkaniya me. Te dît digotin digot beriya niha cil û bergê kurdî bûn eba li wa dikirin ya we ji wilo bû. Na wala eba bî û kefî avêt ser serê me. Xeftan jî li xwe dikirin ya dê dibêje xeftan bûn jî. Ya te xeftan bû. Te çi li xwe kir roja daweta xwe? Xeftan û kilaskî ew bî milanî bî bey û kesî kurdî. Heta niha jî hûn li xwe dikin? Xwedê ev çend sal e dê me dev xeftên û wa berda. Xeftên xwe nake. Belê ya dê tu ji min re behsê bike di aliyê cila de yanî em bêjin hinekî di aliyê cil û berga de yanî dema dawetê de yanî em bêjin ê gund hate ji cil û bergê kurdî li xwe dikirin yan bûk û zavê tenê. La cil û bergê kurdî hebî berê ji fîstan bî hewlêrî bî li xwe kirin ser xeftanê koçerî de li xwe kirin. Ji ber ku koçer bû dismalê xwe spî tê. Ew dismalê spî li xwe kirin. Ew tiştê we lê hebiya dê. Erê. Xweş bûn ew dem. Erê wala ew dem xweş bû. Dest kiçik bî taze welê gelgî ew kiçik zewicî. Erê. Ya dê te çi te çi karê berê kiriye? Min karê berê xwe di rex ciya xwe bixwim tu kar ji wan re nekir ez kiçik bî ez rastî ji te re bêjim. Piştî ez dam mala me. Erê wala. Ez xwe xwe bî ez delalî bî. Her tişt berim bî min şixul jê Bûm pale girti berdan paleyê babê me û dexlê li da xelkê li guherin paleyê ez keçikê xwe naşixulînim em nebirî kar. Dil nehiştin. Ile digo me kurê min ya. Dema zewcî. Û dema zewcî û las hatim malê mala me heywan hebî hêstir hebî. Çêlek hebî hêstir hebî. Ez çû geyê ez çû şixrê qeselê min paleyê kir min û zilamê xwe. Me şixre berê ew kar nekiribû te zehmetî nedîtin. Wala ez can bî ez ser xwe bî min hay jê nebî. Min nekirî jî bî min kir. Yani tu fêr bû îdî li vê teelimiyê de. Ez fêrî bî ez elimî min û zilamê xwe ha. Me cot kir, ewî cot kir û min wî şexra Xwedê wî lê kir min kişandin. Pê hêstira em çûn û em hatin erê Xwedê. Dayikên berê xanî lê dikirin hem Xwedê me ji Xwedê me ji kelpîç birî ez te re bêjim min xwe kelpîç he min birî. Me kelpîç birî berê welê totiya gehebî du dar pê vebî. Me du dar rahiştî û êk ser qalibî em sê kes bîn. Me heriya xwe çêkir mesela ez û tî xwe û dişa xwe. Yek li ser qalib bî. Yek li ser qalib bî. Me du dar bir jê re me heriya xwe vale kir û ew ê li birî û heta îstîraha nîro em hatî mal me firavîna xwe xwar danê êvarê dîsa em çûyî me kelpîçê xwe bir. Dem Tu tenê bûyî yan hinek arîkar bûn bi te? Arîkar bî min re tiyê min bî dişa min bî min re arîkar bî. Ya dê we beriyan ha de jî te dît me behsê kir me got xanî ji we lê kirine te tenûr jî çênekirine. Belê belê. Te çawa çêdikir? Min tenûr me heriya xwe anî me ka bêjin kir me moxil kir me me çêkir min stira min spehî stira min qîma xwe li tenûrê alemê neanî. Te bi xwe bi xwe Min xwe çêkir. Min roja xwe de dangî de tenûr lê kir. Erê xwedê. Min xilas kir heta nîro. Tanîrê min her û her hewşê bî e rojekê. Te çawa yanî em bêjin çû çi bû dema ku te tenûr çêdikir? Yanî herî û çi bû? Herî û kabî û xwê bî me çêkir me lê kir heta hişk bî me ê xist erdê de û me pê dariga û û bişkulê pêz û dara me ji xwe re xweş kir û me nanê xwe lê. Her rojê carna me zargê me hûr bî em çoyê şixul me du caran nan tenûrê da carna. Beriyan haya dê êvara nan lê hevîrê xwe çêdikirin û sibeha nan çêdikirin te jî wilo dikir. Me welê jî çêkir. Deme em ne vale ba karê me hebiya şixulê me hebiya zarokê me hûr bî me got me êvara hevîrê xwe çêkir me hê zû peht û me nanê xwe li tenûrê kir me karê xwe li kir. Ha me wel kir. Ya dê te çi mûnetê xwe zivistanî çêkiriye? Xwedê mûnetê zivistanî me jî sîrik hilandiye û miraba. Te çawa sîrik çêkiriye? Û sîrik xwedê me panîrê xwe hişk kir, me şorav kir, demê piçkê xwe xwe hiland û vêca me tevlî sîrga xwe kir û me xist tê de û me xist yê xwe min kiriye bin erdê de. Û yê min bin mêwê de ye. Min lekik derê xistin gî tama wî xweş bî ne wek tama beradê bî yê beradê ne xweş. Ez yê xwe yê xwe bin mêwê de û em av. Ne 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 xira nabû li hemî done. Tu vekî xwe rê done zere. Gî xweş a tama wî. Erê. Û çi jî te çêdikir ya dê? Xwedê ev bî sîrik bî panîr bî miraba bî me carê çêl kir hav tiştê. Te jî savar nekelan. Belê belê ça. Heta hat nakelênê. Xwedê ez niho min par ji kelan bes min îsal nekelan. Çima te îsal nekelan? Xwedê ez nexweş bî min nikarî lingê min êşê sax bî Rabbî. Ji nexweşiya xwe min nikarî ez bikelî. Erê Xwedê ya dê û zarokiya xwe de jî min Quran xwend. Ewilî medrese nîga dest û medresê kirîbî. Heta sifê çenda xwendiya? Min medrese nexwend. Em çûn mizgeftê berê feqe hebî. Eyn wek tilaba em rêz ber mizgeftê rûniştî feqa ders da me. Me Quran xwend, me Quranê xwe xilas kirin. Hawel. Me medrese nekir. Lê niha tu dizanê bixwînê binivîsênê? Ez nivîsê nizanim bes ez zanim bixwînim. Te ji ber ku te Quran xwendî Erê ez mobayla û tişta û ji wan fêm dikim. Ê baş e yadê. Erê. Belê yadê. Em hinkî werin gel te jî yadê. Yadê em dixwazin ji xwe yadê her em bêjin behsa ji me re gelek tiştan kirin adat û teqalîd yan jî jiyana berê. Hinekî tu ji me re behsa civatên dayika ê berê bike. Civatê wê berê bêhtir li ser çi bûn? Civatê berê xwedê mane ez ne welê gelgî min nedîtînî. Carê xestiyan bî, jintiyê min bî, cîranê me bî. Carê civatêk du em çûyê rûniştê rehwa ştexalî berê ji me re kirin erê xwedê. Hemû holê civatê tînî cîranê me hebî. Yê we Cîranê me hebî gelek hebî. Cara em çû rexê du em civata rûniştî ji xwe re miştexalî berê kirin û ser dinyayê ştexilî erê xwedê. Yadê tu ji Girkendal hatî vî gundî ew gund çawa bû em bêjin karê te li wî gundî çilo bû dema tu hatî vê derê çawa bû? Karê wî gundî xwedê karê min wî gundî yanî zarokiya min xwe wê dê borandiye yanî zarokiya min hemî li wî gundî borî. Wî gundî karê min Min hingê yanî ew kare dît em çûyî geyê em keçik tey de çûyî ji xwe re derketî seyrana û dera hevalêk. Erê. Û bo min wa tê bîra min paleyê kir em zarik bî. Cencerê em cayê cencerê sar kirî qirş welê hêra e erê xwedê. Hema ev dît wê derê. Belê edê em dixwazin vê jî ji te pirs bikin. Di aliyê em bêjin piştî te hatî vê dirê hinkî di aliyê xwedîkirina te te ji pez re te jî pez xwedî kir te penîr yan jî masîrik ew jî te jî çêkir. Belê erê wala min pez xwedî kir min heftê heştî pez hebî û ez tenê bî û zarokê min hûr bî û erê xwedê min tenê hilanî û danî elhemdillah erê xwedê. Min penîr hilanî ji xwe re û min hemî tişt çêkir elhemdillah. Te çi xwar çêkir yadê? Mune tê wey havînî çawa bû ê wey zistanî a. Berê. Xwedê berê me sava keland, me tiştê zistanî hilanî yanî we edetê berê me tiştê welê hilanî ji xwe re. Erê xwedê hemî tişt me ji xwe re çêkirin û hilanî. Û niha? Niho jî em we edetê niho yanî tiştê kiryayî kiryayî wê dê em ji xwe re hilînî. Mekdoze, mireb'e, we tu bêjî bacanê reşêşkî, bamînê, tiştê welênê, dane. Em ji xwe re hilînîn hoş. Belê. Belê adê ez civata we û sihbeta we têr nabim heger hûn dixwazibin dawiyê de tiştekî bêjin kerem ke em cem te dest pê bikin yadê ti ya mezinî li vê dirê. Ez ê çi bêjim? Dawiyê de talî de gotineke te hebe kerem. Selam li hevala hemiya kirin û ser serê min û ser çavê min. Hevalê hêja ez ewa weke heta sax li serê dinyayê min û tixtoy biya wî bîra min hat çi ez elektor ewa hevala bi. Û wane tu şixulê we gotî tu şixulê me bîre xwedê me av nînê gund kereba gund hê nehatiye ma ez ê bêje ve çi. Belê yadê saeta te xweş. Ya te xweş. Belê yadê tu jî dawiyê de dixwaze tiştekî bêjî. Ez serkeftinê ji hemî Kurda re xwaz û azadiyê serokê xwe re ji hemî miletê Kurd re azad serkeftin. Û saeta we xweş. Belê. Saeta te jî xweş. Ya dî tu jî dixwazî bê dawiyê de tiştekî bêjî kerem. Ya dî ser serê min hatî û ser çavê min hatî û em ji azadiyê ji serokê xwe re xwandî û ji girêlayê xwe re û şervanê xwe re û hûn ser serê me û ser çavê me hatî. Wey sax be ya dê gelek kêf xweş bûm bi sohbeta we. Sax be. Belê guhdarên hêja û delal li vê dirêjiyê em digihêjin dawiya bernameya xwe heya gundekî dî. Û xelekeke din hûn dimîn nava kêf û xweşiyê de.